Ji Neteweyên Yekbûyî re di 6 û 7 Hizêranê de di civîna 24emîn ya giştî Kongra Netewî ya Kurdistanê KNK beriya serîlêdana netewî yekbûyî kir da ku gelê Kurd bi awayekî hiqûqî di asta cîhanê de were naskirin û were qebûlkirin. Di 200 salên dawî de gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê bi gelek komkujî, enfal, tehcîr, koçberî û pişaftin rû bi rû maye. Ji ber ku Kurd bi warê hiqûqî nehatiye naskirin. Di vê demê tevahî Kurd bi tenê man û di welatê xwe yê hezarê salan de tune hatin hesibandin, ecnebî hate hesibandin û ji wê holê rakirin re rû bi rû man. Yek berpirsyarê vê dîrokê jî Neteweyê Yekbûyî. Ji ber ku Neteweyê Yekbûyî tenê hebûna dewleta qebûl dike, gelê ku ne xwedî dewlet bin qebûl nake. Ew jî dibe sedema ku dewletên heyî gelên di bin destê wan de biçelqînin û zilm bikin. Gelek qewmên kevnar ji ber van polîtîkeyan tune bûn, zimanê wan, çanda wan, kevneşopiya wan ji holê re bûne. Em weke gelê Kurd bi têkoşîna xwe ya sedsalên li ser piyan man û em dixwazin hebûna me bi awayekî hiqûqî ji war nas bikin. Neteweyên Yekbûyî bi xwe di pênaseya xwe de dibêje, li dinyayê gelê herî mezin yê bê dewlet Kurd in. Ew çax li gor vê yekê jî divê hiqûqek û yasayek wî hebe da ku karibe ji dinyayê re xwestekên xwe, pirsgirêkên xwe û siyasetên xwe vebêje. Ji ber vê yekê em weke xelkê Amûdê daxwaz dikin ku gelê Kurd wekî gelê Filistînê di Netewê Yekbûyî de weke endamekî çavdêr were pejirandin. Divê gelê Kurd di nav gelê cîhanê de deng û cihê xwe hebe. Li ser vî esasî em piştgiriya biryara KNK ya serêlêdana netewî yekbûyî dikin. Em dixwazin bi awayekî hiqûqî gelê Kurd were naskirin û di Netewê Yekbûyî de cihê gelê Kurd misoger bike. Qamişlo di 15 heyva şeşan 2026 de Enstîfeya Gel a bajarê Amûdê. Yekîtiya gelê Kurd. Yekîtiya gelê Kurd.